Diçime stûdyoya me ya Qamişlo endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû Ehmed Silêman li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Pirsekê dixwazim ser meseleya navçeya Aram ji te bikim. Destpêkê navçeya Aram li cem we weke Partiya Pêşverû zelaliyek tê de heye yan na? Kî wê navçeyê birêve dibe? Wê çi hêz tê de bi cî bibin? Hûn Kurd çêbû bi we hatiye kirin li ser van meselan? Spas kak Dilbixwîn ji bo te û temaşevanê Rûdaw re. Ji xwe ev navçe bi wî rengî hatî avakirin, yanî tu tiştek ji aliyê Kurd tibê şêwrek bi aliyê Kurdî hêzên siyasî re bi rastî di wî alî de tiştek nehatî kirin. Yanî tiştê hat ew di riya ragihandinê de yanî me jî wek xêrî xwe guhdarî ji ragihandinê kiriye. Di aliyê xwe de belkî qesedê do bû hinek wilo yanî di wan li di civata do de yanî civatek wilo taybet bi mêvanên êg Hazirî wê civatê bûbûn yanî hinek şirove ji alî berêz me Mezlûm Ebdî ve li ser wê navçeyê û rengê wê navçeyê. Yanî bi rengekî hat fêmkirin ew îtîfaq wek dîtina wan hatiye çawa çêdibe di vê deverê de. Yanî tişta baş di îtîfaq di vê rêkeftinê de ew ew êrîşa Tirkiye yanî Wek dibêjî bi cî nabe, ew nabe. Ew gefên Tirkiye îro tên rawestandin. Emrîka karîbû îhtîwaa wê ezmê dîsa bike. Yanî hinek ji aliyê xwe de Qesedê karîbû ji tiştên xwe dakeve. Tirkiye jî karîbû. Her du alî madam gi nerînek Emerîka hebû, tehalifê hebû, ev dever çênabe Tirkiye derbas bê. Rengek jêr hatî dîtin, ew rengaya baweriya me di ev dever ji wê êrîşê dan alî tiştekî baş e. Lê ew nabe meselak çareserî. Îro wiloyî mumkin e Tirkiya belê. Belê Kak Ehmed tiştekî din şandeke Brîtanî li Rojavayê Kurdistanê bû li gel ENKSê serkirdeyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî civiya. Nizanim hûn çi hêviyê ji wê ji wan danûstandinên gel Brîtaniyan û Fransiyan dikin? Bi we dişêwirin yan na? Hûn jî di nava wan hevdîtinan de ne weke Partiya Pêşverû? Wela ji aliyê Fransiya de erê em yanî ew bi mer jî ew dîtin çêbû wexta destpêka karê xwe dest pê bikin û zêdî carekê jî Fransî hatin dîtin. Lê wê çaxê dîtina me jî ji Fransiya re me got em piştgir in ji bo vê mubadera we û em hêvî ne bi ser bikeve lê a li ser Rodayê min got gelek zehmet e. Îro jî ewa Brîtanî ji xwe me ew nedîtine lê dîtina me di ne Frensî ne Brîtanî Brîtanî ne dewletê Ewropî nikarin vê Kes meselê nikare çareser Kurdan bikin. lev bîne. Êgê karê bike di baweriya me de dîrekt Dîrekt Emrîka tenê kare li hev bîne heger bixwaze. Emerîka dixwaze yan na? Naxwaze, naxwaze tu projeyê siyasî tê xistê xwe. Ewqas bi rastî mişkile ye. Yanî bire di welatên mezin. Deng yanî ser xwe li ser li. Di welatên mezin in, Fransî ne ku siyaseta Rojhilata Navîn bi taybetî Sûriyê baş dişopînin. Îngilîz in, tu zanî Îngilîz çi quwet in li dinyayê, nikarin Kurdên Rojavayê Kurdistanê bînin ser maseyekê. Ewqas ewqas nakokiyên di navbera ENKS û PYD'ê de tund in ku zehmet e ew nakokî werin çareserkirin? Ne nakokî yanî baweriya min de îro wexta ew îrade bê peydekirin ji alî navdewletî de, Yanî Emrîka bixwaze baweriya me de wê gelekî rehet jî tu pê nahesî çilo hatin cem hev jî. Ne yanî problem ne ew e. Problem îro destek heye qebûl nake Kurd bigê hev ji ber mesleha wan naxwaze û Kurd jî îrada wan ne destwade yê. Lê li aliyê dinê jî Emrîka naxwaze yanî wê proja siyasî tê xistê xwe de. Pêdiviya wê meselak eskerî ye. Îro ew karê eskerî bi alî kîr dibe, ne bi haceta meseleyê siyasî ne. Heger bigihê Kurda bîne li ser hev, wê çaxê pirsa Kurdî jî dikeve holê de. Baweriya me di îro Emrîka ne hazir e ji wê pirsê re. Kengî yanî dît gi jêr lazim dibe, wek li Kurdistana Iraqê piştî 2000. Du sala ji birakujiyê ji niv didîtin ku divê ku her du alî li hev bên û wê çaxê karîbûn ew tedexulatê eqlîmê qut bikin. Îro jî. Madeleine Albright bû ez ne şaş bim wezîra derve ya Amerîka Serok Mesûd Barzanî û Mam Celal Talebanî destê wan hemû rakirin û êdî pirsgirêkên Başûrê Kurdistanê çareser bûn. Madeleine Albrightek ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re lazim e kek Ehmed? Yanî îca gelo Kurdê Rojava yanî yanî karin wilo Emrîka bi hewceyî Madlînkê ji wan re bişînin? Ew îca em nizanin. Yanî ez tê nagihêm di wê na de. Baweriya min di îro na. Lê belkî di pêşerojê de Yanî karekî wilo bê xwestin, meslehak Emrîkî bê xwestin. Lê ez dibêjim pirsa kurdî li cem Emrîkana yanî ne gelekî wilo di wê giraniyê de ye. Tirkiye ji xwe bixeyidîne, Rûsya ji xwe bixeyidîne, Îran ji xwe bixeyidîne. Deverê giştî li hev biqulipîn ji bo pirsa kurdî û kurd jî nikarin muşkilê xwe çareser bikin, xwe bikin giraniyek di stê Emrîka û xeyrî Emrîka de. Bêgoman yanî Ew mişkilak ji aliyê me de jî wek kurd, lê wilo jî Emrîka îro hîn pêdivî pê nehatiye ki ew Kurda bîne cem hev. Lê dibêjînim weke ku stûdyoya me li Qamişlo hinekî germ be te xwêdan daye. Hevalê me destmalekê kilniksekê bidin te bi kêmanî yanî qîmeta te zanim avekê bidin te kilniksekê bidin te nizanim kî li wê derê ye. Lê pirseke Pirseke kurt û bersiveke kurt dixwazim. Walla saunayî saunayî. Tiştek nabê tehemul bike xem nake. Ez ê hema bi kurtî ji te bipirsim naxwazim te li wê derê di bin sauna de bihêlim. Pirseke kurt riya Şamê ji bo we vekiriye yan na û difikirin biçin Şamê? Bi kurtî. Riya Şamê vekiriye yanî em kengî bikarin herin Şamê bes gelo yanî ew rê kari me bigihînî îro tiştekî bi Şamê re? Ez dibêjim belkî ew jî zehmetiyê wê hene dîsa jî giraniya Kurd kare wan riya bihêle bigê encama. Pir yanî ji aliyê kurdî de îro em di muşkilak heqîqî de ne. Lê di dîtina me de hinek rewş yanî belkî li Şamê jî piştî vê rêkeftinê hinek yanî guhertinin çê dibin. Gelo wê Şam yanî berê belkî ava dikir gi gi problemek li vê deverê çê bibe, kurd gelkî bi hewcetê wan xaseten Qesedê herin bi alî wa de. Ez dibêjim îro Belkî îro rewş hinkî rengekî di dibe. Ji bo wê jî di baweriya me de riya Şamê yanî dîsa Kurd bi hev re mane. Do her tiştê gihat gotin di wê civatê de îcabî bû. Tenê tiştek bi rastî cê yanî mere li ser disekine çima yanî Kak Mezlûm nikarîbû li ser aliyê Kurdî û tefahuma Kurdî bîne zeman. Sebeb yanî îro pirsa Kurdî bi tevgera siyasî Kurdî an em bixwazin nexwazin zêdî alîkî xwediyê wê biryarê şirîkê wê Bêguman banga diyaloga Kurdî Kurdî xweser tenê. Banga diyaloga Kurdî Kurdî berî banga diyaloga Kurdî Sûrî ye. Zor zor spas endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû Ehmed Silêman ji stûdyoya me ya Qamîşlo mîvanê min bûye. Til vê derê bey min ava Hênik dida te kek Ehmed. Zor zor spas.